Ji bo raya giştî de bangawazî ji bo rewşa ku karîsê ku em lê jiyan dike di hundirê kampa Serêkaniyê Waşûkanî de piştî êrîşa hikûmeta Sûrî a nuh de li ser bajarê Hesekê û li ser tevahî muqataa Cezîrê de rewşa ku koçbera de li ber metirsînekî pir xerab diçe. Ji ber wê de hemû ku kesên ku xizmeta vê kampê dikir taybet ku munazematên mafên mirovahî de deqa ku êrîşê ku li ser bajarê Hesekê hat kirin de tevahî munazamata xwe ji kampê de vekişandin. Pêdiviyê ji bo jiyana vî mirovahî tevahî hat sekinandin de rewşa xelkên ku koçber bûn di 1019 de ji bajarê Serêkaniyê bi darê zorê derketin li kampa de jiyan dikin. Li kampa Serêkaniyê û Waşûkanê dîsa rewşa wan di metersînekî pir xerab de ye. Rewşekî ku pir zehmet e. Koçberê di hundirê kampa de jiyan dike bi zor û zehmetiyê ku heye di sermahiya de di germahiya de taybet ku di rewşa ku zivistanê de îsal ku tê meşandin de pir rewşekî pir xerab e di rewşa civakê de. Heman demê de hikûmeta Sûrî a demkî a nuh de ku karebe ji milê sedê dihat kampê de karebe jî hatiye qutkirin. Rewşa kampê de ji milê avê de pir zehmetî ye. Av nîne rewşa avê de karîsakê lê tê jiyankirin. Jiyana me tevahî li ser avê de ye. Ku bajarê Hesekê di bin dagirkirina ku heye ku êrîşê tê kirin de rojane de ku tehdîdê li ser heyata civakê tê kirin taybet li ser rewşa miletê ku di kampê de jiyan dikin metirsînê milet tevahî koçber heye ku dîsa derbarê wan qetliamekî bê meşandin di hundirê kampê de di hundirê çandira ku jiyan dikin. Ji ber wê de bangawaziyê me ji bo hemû kesên ku karibin werin berê xwe bidin bajarê Hesekê taybet di rewşa ku di kampa de milet jiyan dikin di merekzê îwa de de rewşa wan pir ne baş e. Her tişt jiyana wan hatî sekinandin. Wekî tê zanîn em wek desteya kar û barên civakî gorî îmkanatê û derfetê ku li cem me em teqdîm dikin bes rojane ew jî kêm dibe. Em di hîsarekê de ne. Tê me ves tine ku ji bo pêdiviyê vê civakî em teqdîm bikin ji milê wê yê tenduristî de rastî gelek metirsînê heyî ser jiyana zaroka di xeteriyê de rewşa zaroka yê nexweşiyê pir di xeteriyê de in dayikên ku temenê mezin însanê ku bi nexweşiyên zelatanê ku di kampê de jiyan dike rewşa wan pir xeter e. Neçar dimîn, derman nîne, tişt nîne ji bo jiyan hatî sekinandin. Ji ber wê de dîsa jî em bangawazî dikin ji bo hemû kesên mirovahî de, ji bo hemû munezematê ê ku rastî ku eleqedarî bi mafên gelan e, kêleka vî gelî bisekin. Nema dema zehmetiyê ku ji dev gel berdin. Em pêwîst e ew kesê ku kêleka vî miletî bisekinin werin. Ev qetliama ku tê meşandin bê sekinandin, bes ji xûnê re bê meşandin de ev xelk razin veger ser cîwarê xwe de. Xelkî got darê zorê em derketin cî warê xwe got em vegerin ser axa xwe jiyan bikin. Ne dîsa jî em bi hemberî wê koçberiyekî li derheqê me bê meşandin. Ji ber wê de dîsa jî em bangawazî dikin ji bo her çar parçeyê Kurdistanê de ji bo hemû munezematên mafê mirovan berê xwe bidin bajarê Hesekê berê xwe bidin kampê de ji bo alîkariya vî gelî bikin ji ber qetliamekê derbas dibe. Dîsa bangawazî dikin rewşa me pir xerab e pir xerab e got derbas bin alîkariyê vî miletî bikin.